Bi sedema aloziyên devera Amêdiyê her ji sala 2015 ta niha pitir ji 10,000 donemên erdî ji layê Supaya Tirkiye hatiye jinavbirin. Hezaran rez û bax û daristan hatine jinavbirin, her dîsan hezaran mêşên hingvînî û pezên kêvî û dehan giyanwerên dî Digel destpêka şerê di navbera pkk û Tirkiye ji nav çûne. Ji layekî dî dema hikûmeta Herêma Kurdistan ji aliyê sotemeniyê girîngî bi hewlatiyan nede li werzê zivistanê, hewlatî naçar dibin dest bi birîna dara bibe. Ev jî yek ji sedemê ji navçûna jîngehê ye. Herwesa neweiya hewlatiyan bo saxkirina jîngehên jî egerekê dî ye û piştgavêtina hikûmeta Herêma Kurdistanê li dûr babetê jîngehê dîsan dibîte egerekê dî. Lewra hewelatî li dûr paristina jîngehê bi vî şêweyî nerînên xwe dene diyarkirin. Pêtiviya parastina jîngehê ev van teyara, van qesfa Tirka ser menteqê Herêma Kurdistanê, ser van gunda, derûberê gunda tesîrê hemî tiştî dike. Jîngehê dike, hemî tiştî nav dibetin. Pêtiviya hikûmeta me çareseriyekê bo vê xizmetê bînîtin. Xwedê nisbet jîngehê li alemê hemiyê jîngeh tiştekî esasî ye ku dibêtin siyahe û tîcore û sînaet hemî jîngehê ve digirê doyne. Ku em bînî li Kurdistanê dayîmen xaseten ev firokê Tirkiye heku dibêjin ne çi siyahe û me hêla ne çi jîngeha me hêla. Em nabînî jî heta nû hikûmeta me yanî derheqê vot û bolana rawestiyayî vê em hez keyin li yanî berçav bihête wergirtin em ê dibînîn yanî lewaziya ku gelek heta nû kete sektorê geştûguzarê de. Rojnamevanek jî li dor navçûna jîngeh û metirsiyayê bi vê şêwe dete diyarkirin piştevaniya xwe bo biryara Bavil Celal Talebanî dete diyarkirin bo çandina milyonan daran. Belê, babetê jîngehê Ewroka bûye babetekê cîhanî bi heqîqet ku arîşên jîngehê berdewam berev zêdebûnê diçin, taybetî Ewroka li Iraqê û nexasim li Herêma Kurdistanê jî. Ji ber hindê fere Ewroka, civak, her take kesek, hikûmet, xwe li babetê jîngehê bikete xwedan, ji ber ku em dibînîn yanî wekû pêdivî ne hikûmetê, ne take kesî, ne civakî di nav yanî civakê me de giringiyeka zêde bi jîngehê nedaye. Ji ber hindê em vê dî biryara vê dîmahê ya berêz Bavil Calal Talabanî jî biryareka giring û pêtivî dizanîn ji bo çandina daran ku ev rûka bi heqîqet babetekê gelekê giring e ji ber hindê em vê biryarê bi giring û pêtivî dizanîn. Salane sedehan done merdîn ji ber şer û alozî dihêne sotin. Sedehan gund hatîne vala kirin ku xelkê wan gunda girîngiyeka serekî ya wan bi paristina jîngehê bûye, her ji xwedankirina terş û tewalî û çandina dar û baran. Belam valakirina wan gundan bûye eger ku kartîkirineka herî mezin bi jîngehê bikevît. Îsam Abdurehman, Badînan, Amîdiyê.